Koçgirî. Li Koçgirî serhildaneke bê hempa hatiye lidarxistin. Elî Şêr, Şêrê Welat û Zarîfe Xanim. Serhildana Koçgiriyê yekemîn serhildana ku li hemberî hikûmeta Enqereyê û di tirmeha 1920 an de li Koçgiriyê rû dide. Tevî hevalê xwe Elî Şêr pêşengiya serhildana Koçgiriyê dike Zerîfe Xanim. Zerîfe Xanim jî xanima Elî Şêr e û di heman demê de pêşengiya serhildana Koçgiriyê dike. Her wiha tê gotin ku yekemîn gerîlaya Kurd a jin Zerîfe Xanim e. Lewre li hemberê dewleta Tirk bi şervanên mêr re şerê gerîlatiyê kiriye. Di 28 Nîsana sala 1937 an de wek ji serokên serhildana Koçgiriyê Elî Şêr û Zerîfe Xanim bi awayekî bê dadgeh ji aliyê hêzên dewleta Tirk ve hatine şehîdkirin. Zerîfe Xanim yek ji mînakên dîroka Kurdistanê ya jinên Kurd e.